Dem baş hevalno. Em ê têkevin xeleka xwenî duwemîn de. Xeleka duwemîn meqamê Kurd. Me berî niha meqamê beyat bir. Min got ez ê çend stranê din jî ser meqamê beyat ji we lêxînim û ez ê niha lêxînim. Îca em hernê bavê min. Ji strana Bûkê Delalê me got em ê meqamê beyat nas bikin timî. Anha strana Bîngol Şewtî. Lê dîsa bera strana Bûkê Delalê mînit bala we de, meqamê beyat e. Ji vala. Bîngol şewtî ji domane megirî megirî dayê megirî Bîngol şewtî ji domane megirî megirî dayê megirî Gelekî sivik e û gelekî xweş e. Vê jî têxin bala xwe de hûn karin hêdî hêdî carê vîdeo vegerînin herekatê dest binerin bê çawa çêdibin meqamê beyat. Anha em ê herin meqamê kurd. Meqamê kurd herbet nizanim yanî eger eslî wî kurd be lê hemû kes bi kar tînin. Li Ewropa li vê derê bi kar tînin. Ewropî vî meqamî bi kar tînin. Farisî vî meqamî bi kar tînin. Tirk, Ereb, Kurd. Yanî hemû kes vî bi piranî li China, li Sînê ez nizanim ez bawer im ev meqam tune de dî tînk mînk nînk çînk ez nizanim ew meqamê hin elamatê tune ne ez nizanim belkî hinkî muxtelif bi lê ê li cem me wisa ye yanî bi piranî Ewropa as ne alî Asya alî Asya ne alî Japan û Çînê wan dera vî meqamî bikar tînin bi piranî Ewropa û aliyê cem me. Strana gelekî bi nav û deng heye strana xanima min. Ev stran Şivan Perwer dibêje. Kî nivîsandî, kî awaz çêkirî ez nizanim. Meqamê Kurd hevalno. Me got meqamê beyat li vî alî. Meqamê Kurd perdakê Tenê serey. Perdakê tenê û nerim vê derê. Na mifta. Li vê dê. Ji perde ji kû dê dibelişe perde ewil dibe meqamê Kurd. Ja ji bo ku heye we jî hebe. Meqamê Kurd ji vir dibelişe. Tenê ev elemet ferq. Ev ev li vê derê ev perdê hanê te tim mêne ji meqam re. Û dor meqamê ne jî dikevin van dera de. Lê meqamê Kurd ji vir dest pê dike li ser tembûrê. Helbet êm ez bêtir li bexlemê dixînim. Bi rastî min hinekî xwe eliman sazê min dûrê xwe ji sazê avêt bexlemê cî ji ber ku min gelekî ji bexlemê hez dikir. Di demê pêş de ez ê perwerdeyên li ser bexlemê jî bidim. Elmuhim niha me hêdî hêdî dest pê bikin ji sazê û bi sivkayî ne li ser nota min got yanî ez nikarim li ser nota bidim. Ez çûm nota, nota ji min re zor bû ji emrê mezin de û min nikarî yanî. Îca ê ku dixwazin serê xwe neêşînin û hêdî hêdî ji xwe re wilo sivkayî hîn bibin li mala xwe wê bi vî rengî. Karin van xelekê ku em çê dikin ji xwe re lê binerin û ji xwe re jê hîn bibin. Meqamê beyat bibirînin, meqamê kurd. Niha em ê herin meqamê kurd ji çawa tê. Bala xwe min strana xanima min piraniya herekatê wê wek hevbûne. Dîsa. Mina nefsa herekê. Dîsa tê veger helbet. Mina hereket dîsa du de wek hertî hemle. Dîsa tê veger. Wele xwe gelkî sivike û tiliyê xwe niha lê nexîne. Fitra hingî tiliya xwe li tembûrê dixist me pêr lê dixist tû li weke dimanekê çêbû mero û li divî bû daymen tiliya xwe li pêr lê xîne ewil na ewil na ewil hînî rîşê û hereka tiliya bi pêşî dore dore hêdî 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 dibere û tu bi amin dikir lê nexîn ji ber ku tu çiqasî destê xwe lê xîne li vê derê tiliya xwe îstemal ke hereka rîşa te zeyîf dibe îca giranî bid ser rîşa xwe rîş gelkî gelkî dewra wê heye. Di lêxistina sazê de. Ev meqte'ek me lêxist. Anha îcar her meqte'a din ji xanima min dîsa. Vala. Mina sê hereke na. Tewlo vala taban bi çar Wextê ku ême Kurd dedî strana nizanibin em dikin neyneyn bere. Îca ez mexteat nizanim ji bo wilo ku biburînin. Şivan Perwer gelek stranî wî li ser xanima min ji min xeyîdiye. Carna dibê lê jinê bera bê, carna dibê xanima min ji min xeyîdiye û talî we ew Gulîstan ne li hev in mixabin. Îca xuya dikir gelek pirsgirêkê we hebûn wek mesela min û xanima min û her zilam û xanimên wan. Helbet gelek tiştê xwe naderxînin. Meqamê Beyat hat naskirin xwişk û birayên min. Tenê perdak li jor perda yekemîn. Perda yekemîn meqamê Beyat. Ev xeleka me duwemîn di meqamê Beyat de bû. Di xeleka werê de Ez niha nikarim bêjim kîjan meqam bi rastî min hîn nexistî serê xwe de lê dîsa ez ê bifikirim bê em ê meqamê sêyemîn çawa lêxînin. Hêvîdar im ku we demek xweş bi me re derbas kiribe. Bimînin di xweşiyê de, Rêzan Şêxo bi we re bû.